Hêvî rêşbînî û fîkar ku Ukrayna wê hember êrişkariya Rusyayê tenê werehiştin. Piştî hefteyek ji seroktiya Donald Trump li kolanên Kievê mirov hêstên xwe yên cûrbecûr diyar dikin. Ez bi rastî ser daxuyaniyên Serok Trump hêvîdarim ku ew ê her hewle bide û êrişkariyê Putin rawestîne. Dibe ku ji bo sekirandina mirina leşkerên me tawîz biredayîn. Pek inano çi peymaneke nedid berjewendiya Ukrayna dabet. Em neçar dibin ku tawîza bidin. Godar bikin, divê em bi xwe bawer bin, ne bi destê derve. Ji bo hilbijeran, plan û erkên taybet yên Rêveberiya Amerîkî hene. Ji kampanya xwe vir ve Serok Trump soz dide ku dawî li şerê Rusyayê li Ukraynayê bîne. Lê şîrovekar Mykola Bielîskov dibêje stratejiyek zelal tuneye ku Trump ew ê çawa bigîje vê armancê. Ukrayna û Rusya xwedî helwestên cuda ne. Rusya daxwaza herêmên dagîrkirî û rawestandina polîtîkaya deriyê vekiriyê NATOyê dike. Ukrayna jî wê bêalî be. Rusya ji bo hêzên berevaniyê Ukrayna sinûrdarkirineke tund dixwaze. Bielîskov dibêje ku daxwazên wa dikarin bibin sedema hilwêşîna giştiya Ukraynayê û ji bo naskirina destayîna Rusyayê li ser parêzgehên Ukraynayê wê gavek siyasî ya mezin hewce bike. Dibetin ku guhorîn birêya qanûnê yan jî bi qanûnên bingeha çêbin. Lê ew bitine devrêya parlemanî bet. Divê gelê Ukrayna biryara xwe bidet. Valerî Peker dibêje razîbûna kêmkirina hêzên çekdar wê Ukraynayê bêparastin bike. Ew bawer dike ku tenê mijara NATOyê li ber nîqaşê ye. Ger min ji bo Ukraynayê danûstandin bikira, min ê bi kêfxweşî soz bida ku heta 10 salan tevlî NATOyê nebim. Ya yekê tu kesî me vexwendî wir nekiriye. Em dikarin soz bidin û rewşa jeopolîtîk dibe di nav çend salan de biguhere. Bielîskov dibêje kêşe ev e ku Putin vê yekê besnabîne. Ew dibêje Serok Biden hewilda ku tevlînebûna Ukraynayê ya li NATOyê bifroşe Putin. Biden ji Putin ragot ku şansê Ukrayna ku di demeke nêzîk da tevlî NATOyê bibe hema tune ye. Putin di dawiya sala borî da ev axiftin bi eşkereyî pişt rast kir û got ku ev yek Moskowê razî nake. Bielîskov dibêje divê di danûstandinan de destê Ukraynayê were xurt kirin. Peker piştrast e ku Putin wê dagirkeriyê bidomîne. Putin bawer dike ku rewş baş ew ew ê ji bo danûstandinan rûnenê. Serok Trump bi soza guherînên mezin di buhayê petrolê de dide. Eger buhayê petrolê pir dakeve wê aboriya Rusyayê têk biçe. Lê ji bo wê yekê jî wê hevkariya gelek aktoran hewce be. Serok Trump got ku ew ê di demeke nêz de bi Putin re li ser bidawîkirina şerê Rusyayê dijî Ukraynayê biaxife. Wî herwiha diyar kir ku Ukrayna amade ye ku peymanekî çêke. Li gor Serokê Ukrayna Volodymyr Zelenskî pirsgirêk ew e ku Putin amade ye ku şer bidomîne. Ji bo raporta Lacey Bekilitz, Özlem Yasak, Dengê Amerîka.